25 Nisan 2017 de saat 2 sibehê Dewleta Tirk a dagirker bi balafirên xwe yê şer êrişî li ser çayê Qereçoxê got dikeve roşilatî bajarê Dêrikê. Êrişê xwe anîn ser vir bi awayekî hovane êrişî ser şervanên YPG û YPJ û ser endamên ragihandina YPG û endamên dengê Radiya Rojava got li ew jî cihê wan li wir bû. Di encamê vê êrişa hovane de 20 havalên me şehîd ketin. Ku sê havalên me ê endamê ragihandina YPG û YPJ bûn. Nav wan 20 havalan de ne. Me jî wek navenda ragihandina YPG cihê xwe yî nû de me xwest ji bo got em bîranîna wan havalan nûjen bikin, jiyana wan her zîndî bihêlin. Me xwest tiştê got jiyana wan mayî, tiştê got ji ber wan mayî, em wek di koşeyê xwe yî şehîdên Qereçoxê de em bidin nîşandan. Li vir niha weke pişta min de jî xuya dike kamîra hene, pêlavên havalan heye, kompîter hene, mikserên radyo hene, suretên havalên got wê demê de şehîd ketine, di çayê Qereçoxê de şehîd ketine û di heman demê de havalên me got ragihandina YPG YPJ de bûn dema ku li ser erkê xwe yî ragihandinî bûn ku şehîd ketin. Suretê wan havalane, wêneyê wan havalane. Me xwest em bi vê rengî bikaribin kesên got dixwazin ragihandina YPG nas bikin ji kur hatiye gihîştê kur. Em bi wan wêneyan bi vî koşeyê em bidin naskirin û em bikaribin bîranînê wan havala nûjen bikin û em bikaribin wan havala nav xwe de zîndî bihêlin, bîranînê wan zîndî bihêlin.